Îro di saetên sibaha de serjimêrî li kantona Firatê hate destpêkirin. Yanî armanca serjimêriyê bi taybet em ji vê pirsê dest pê bikin. Armancên sereke yên serjimêriyê li kantona Firatê çi ne? Kerem bike. Her kes zanin ku serhejmarî yanî tiştekî giring e û bi wate ye ji bo tu kanibî pêşeroja xwe û em bijin hebûna xwe heyî plansazî bikî û em bijin pirsgirêkên ya em bijin li gorî wê plansazî ya em bijin xizmetguzerî tiştên ku tê xwestin dikaribî pêşkêş bikî û gorî rewşa xwe heyî yê em bijin hejmara deste de heyî. Ji bo yekê weko mekteba em bijin ya ofîsa serhejmarî ya herêma Firatê girîngiya dabû vê yekê û îsal dest bi vê yekê kir. Û îro jî sîmeyê heştan wedî her kes dizane ku em bijin weko hezrekî bi giştî bû ji bo ku va serhejmariya çê bibe. Îro zêdetirî 4000 ferîq li tevahî manatiqê îdarî yê girêdayî kantona Firatê di sibê de serê saetê heftan de weko em bijin her kes hazir bûn ferîqên ku tê li deran bela bibin. Saet heştan de dest bi kar dibû û heta niha vê gavê kar baş derbas dibiye. Tevî em bijin weko Xurfet Ameliyat li cem heye li gorî bajaran Sirrînê, Eyn Îsa, em bijin Çelebiya, Qenaya û Kobanî weko ragihandin jî çopîne. Heta niha em bijin weko xelkê heye jî li herêmê pabendî vê yekê bûye ku kanibûn vê yekê pabend bibin û ku em bijin ew hejmara serhejmara ku divê jî rast û dirust derkeve. Ji bo ku hejmar serhejmar ya em bijin hejmara giştî rast û dirust derkeve ku kanibûn li gorî wê jî wek ku em bijin proje û plansaziyê pêşerojê werin diyarkirin.